Ev e ne wek min jînê dest nivîsin. Ev e ji wan hizir û bîrê min in ew ê ku min hizir li ser kirî bi şêwazê cuda cuda ku navê Xwedê ez binivîsim. Ev e 1001 ji em bijînê ji tabloya pêk hatiye bi şêwazê cuda cuda yanî navê Allah em bêjînê bi şêwazê cuda cuda yanî her yek ji wan bi şêwazekê hatî nivîsînê ku ne wek yek in. Yek ji wan ku ev ê heta nuke ez pê agehdar xetatekî Kuwêtî ya nivîsê Ferîd El Elî dibêjinê ewî Teşkîlata Lafz Celale ya hê navê kitêba wî ye ji 99 tabloya pêk hatiye. Ew jî şêwazê cuda cuda wî yê dinivîsîn. Bes ew şûlê ku em pê rabîn 1001 in yanî teqrîben bêje 10 beramber karê wî ye. Ez nabêjim ku min rekorda şikandî rengê hebin ku nivîsîn bes ew ê heta nêkiya pê ez pê agehdar 1001 nehate nivîsînê bi tenê xetatekî her yê Kuwêtî ye 555 navê Muhammed yê dinivîsîn. Navê çût kitêba Gînz de. Nefsî ve, dînî ve, çi şiraxê em bijînê hunerî ve ku tişteke mirov xweşiyekê jê bibit. Navê nivîsîna navê xwe de çand tiştane ku min nivîsîna wê min xweşiyek jê dibir. Wekî gela ca ez dubat dikim nivîsîna wê daîm ez bi destnivêj bîm ev e xweşiyek e. Piştî hingê navê Xwedê ye baş Xwedê wekî em bijînê mestir nîne ku tu navê wî bi çend şêwaza binivîsî. Enî xweşiyekan bijînê hem manewiyeka mezin tê de hebî. Wek destpêkê gelekî bi zehmet bî. Bes hêdî hêdî ku ez bêjimê bi adiya Xwedê ku seviktir li ser min seviktir lê hat. Heta min gihatîn 1001 teqrîben çar salek asiman pê ve heta xelas bîn. Plan te înşallah ana ya Xwedê Berînkê me karê dikinî ku cemaliyet em bijîn li besmele min hey 114 bismillah ew berî 20 sala çap bibî 88 tablet Kurdistan bi çêkir bî ew jî taqrîben berî 6 7 sala çap bî et ayende da pane ya Xwedê 1001 1001 em bijînê bismillah erhman rehîm yê ew jî bi şêwazê cuda cuda ku ewlîn cara ku xelkek wana bibînit ku bismillah erhman rehîm e. Hunerê başnivîsî jî ew e ku em bijîn reng em dibînîn hêdî hêdî li Kurdistanê yê berev Ez dibêjim te yê lawaziyê ve çit. Xwezîka yanî girîngiyeke zêdetir başnivîsê Kurdistanê em bijînê taybet. Çunkî başnivîsê Kurd em bijînê yê Kurd li seranser em bijînê Kurdistanê de kesatiyê gelek mezinê jê rabîn. Wek wana Hamid el Amedî heta serdemê Osmanî me yekê hey me me hendek hebîn bi seda Qur'an bi destxetê xwe nivîsî bîn yanî wekî matbaeyê bîn wekî çapxanê benî hind navdar bîn. Me teyne li Hewlêrê xetatê gelek baş ku hevrikiya başnivîsê dinyayê dikin ev e. Girîngîka zêdetir bo vana bê danê. Yanî huner ne bi tenê ew e ku tu bêjî ev hunerê dîtir e ku berbelav neke em biçin li Kurdistanê. Hunerê başnivîsê ji wan huneran e bi rastî jî viya girîngiyeka zêdetir bê danê. Çunke bi rojane em wî hunerî em bijînê wî xetî wê nivîsîne em bi kar tînin.